آمادەکاریên بۆ vekirina nûnereyatiya her sê kantonên Rojava li Moskow paytexta Rûsyayê birêve diçin. Vekirina nûnereyatiyan li welatên cuda yek ji pîlanên desteyên derve yên kantonên Rojava ne bo salên bê. Gucarmanca wê sereke ye rewakirina projeya rêveberiya Xweseriya Demokratîk di Rojava de li ser asta herêmî û nêvdewletî. اجراءات می کوجبونا وکرنا نونرتیا ریوبری برنگکی تماماتی مسکو تمام بونه ده و مهده پیوست برنگکی پرفرمی به آماده بونا نونرین هزین سیاسی حکومی برنگکی فرمی نونرتی به وکرن ev yektê piştî vekirina nûnereyatiyekê li Başûrê Kurdistanê di sala borî de û li gorî cigîra serokê desteya derve ew hewldanên xwe dikin da ku nûnereyatiya xwe li piraniya paytextên welatên goxwedîbandorên di krîza Sûriyê de vekin di demên pêş de. Weke Berlîn, Prag, Washington, Parîs, her wiha welatên Erebî. خبات می ایکو جبونا نونرتیج در و جی برلین و بی عجله کی داینا و خبات هیا تشتن تمام بونه هنا اجراءات وینا تشتن جهین ملی تکنیکی دمانه جبونا هزیج در و رخصتن المدنینا حکومینا کرنا صورت گوهرتن کول روجاوای کورسانی دتینه چی کرن تێزانین گۆ پرۆژەیە ڕێڤەبەریە خۆسەریە دەموکراتیک ئەو نە ji bo parçekirina xaka Sûriyeyê. û li gorî çavdêran vekirina nûnereyatiyan gaveke girîng e û bi taybet eger li ser bercewendiyên gelên Kurd bixebite. Da ku mafê Kurdan di destûra Sûriyê de misoger bike. Gerek nûnertiya me lê Şamê hebe. Heger rejîm ev rejîm ya ê bi dû dibên kîja rejîm bê em karibin mafê xwe di destûrê welatê xwe deynin ev navê te gotin her yek bercewendiyê wa hey û bi taybetî Rûs ji dijî Tirka nihaka dixebitin em nebin wek carê berê em nebin kaxetik navbertiya dijatiya Rûs û Tirka de ya Türk û milletên de. Ev yektê di dema metirsiyê gelek aliyan ji Kurdan got Rojavayê Kurdistanê ji Sûriyê parçe bikin û bi taybet piştî serdana nûnerê serokê Amerîka bo hêzên nêvdewletî Brett McGurk ji kantona Cezîrê û Kobanê re. Nûbar İsmaîl, NRT, Qamişlo.